Dengbêj û def li gundê Deştanî yê Colemêrga Bakurê Kurdistanê mîratê sedan salên bab û bapîran zîndî dikin. Çûna bîkê xwe de hez kir bi rengekî kurdewarî serdemê di bab û bapîre dikevin de çawa zava me dibir dê çin nûke bîkê gel zavayî ê ji vêrê derêxe. Bi stranên folklorî ber bi bîkxatînê ve diçin ji bo ku li ser şêwazê kevnê caran ji bo şevxeneyê veguhêzin. Li aliyekî dîtir jî dawetiyan xeleka govendê girê dane. Li benda hatina bîk û zava ne. Nûke dema destpêkirina rêwresmên xenakirina kula bîk û zava ye, ne bi tenê wekû nîşaneke hevjîniyê, belkû wekû belgeyeke zîndî ya bextewerî û dilpaqijî û hêviya xwestina jiyaneke tijî xêr û bereket ji bo bîk û zava. Rêwresmek ku serdem guherî, sal borî lê hêjta resanetiya xwe ji dest nedaye. Keç û xurtên gundî bi cilên kurdî yên rengawreng şeva tarî bi xetîran ronî kirin. Dilên bîk û zavayî bi xenayê sor kirin. Heta demjimêrên direngî şevê Dengê şahiyê li çiya û nihalên deştanê deng veda. Şevexanoya pêlê dowa tehetoyê borê hongê mexreb şwerê me dowa toma xiloz bî. Dowa toma xiloz bî ev gundê der û dûr me hemî têne ser dowa toma ewê me xoş bî. Edetê me yê vî cihî we ye tên zarfê dixwestin wî ku zovoyê me pîroz dikin ev jî Xêrotinekê gel key, sodekê nîvr û dem medxûn û xotira xwe dixwizin û diçin. Demjimêr heftî spêdê ye. Dema amadekirina zava ye. Zava jî bi kelejan e ji bo ku zî ber bi mala bîkê ve biçit. Berbîkiyan jî mil dane mirênê. Ber bi mala bîkê ve diçin. Li mala zavayê keyf û şeyan e lê li mala bîkê xem û kovan e. Ji ber ku dem dema xatirxwestinê ye. Bi sedan mêvan çaverê ne û dîlanên kurdewarî girê dane. Em gelek keyfxweş în bi hatê me wisa. Yani ev wisa adet in, ev adet in vê bi hatê wisa kirin. Em pê keyfxweş in yani wisa jiyaneke gelek de borî nîn. Min nexwastine zerwa bi xwe tîne, ez naxwazim jî. Barê we dibe giran ne? Yani ev adeteke jî da bina mesela. Yani var rêkeftinekî ne gundî de hate. Me ew çi nexwastin, hemû min xwe defxwe kirin. Te çi bû çêkir? Xwedê teqrîben 600 gramek, 600 700 gramek wisa. Ma kurdewarî ye, malê tê bînî jinik kar kiras zivistana dikenê, zelam jî cilke kurdanî dikenê. Cilke kurdî zamanê berê gelek dikenê bes dikê kêm bû. Yek cihêla kêm kirî divêt cilke kurdî mirov kete ber xwe. Cilke kurdî cantir e. Nav doa tê bî, nav nav hemî tiştî cilke kurdî cantir e. Dawetê berê sê roj û sê şev bûn. Gelek cilik jî vêt me sê destê cilka hebûn. Nebûn me de çileke. Wisa xweştir e. Govenda gelek xweş e. Bes boran nekir, berdê me gelek dawet nekir. Bes nike rabûna ser rûya dawet kir ve. Xweş e govenda. Şêwa jî xweş e. Daweta jî xweş e. Ji bilî avakirina xêzanek nî ev dawete wek tabloyekê bû ji bo ku bi ser mînin. Ku filiklor dabû nerîtên kurdewarî çi caran kevin nabin. Wê reseniyê biparêzin û. Nifş bo nifşî veguhêzin. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Gundê Deştanê, Culemêrg.